99 sal di ser damezrandina bajarê Qamişloyê re derbas dibin, ji ber vê çendê xelkê bajar damezrandina wî a 99an pîroz kirin. Lê di heman wextê de diyar kirin ku Qamişlo bajarê pirrengiyê ye wekî li nava Kurdan jî tê naskirin Qamişlo bajarê evînê ye. Di derheqê projeya şaredariya gel a ji bo çemê Ceqceqê ku dibêje wê derdora 7 kîlometreyan ser çem bigirin yanî û piştre jî li ser wê projeyekê çêkin sûkekê wê bidin avakirin. Ev jî bû cihê nerazîbûnê yanî ev biryara şaredariyê û projeya şaredariyê hate rexnekirin û xwestin ku careke din şaredarî li vê biryara xwe vekere. Îro em derketine ji bo em 99 saliya Qamişlo pîroz bikin, lê em îro dîsa jî hatine ji bo dengê xwe careke dî em bilind bikin. Em bêjin Qamişlo bi çemê xwe ye, Qamişlo bi ceqceq e, Qamişlo jiyana wê wê têk çê ku ev çemê ha bi rengê ku ev projeyê ku nû ji aliyê şaredariyê ve hatiye pêşkêşkirin, ev çemê hana bi wî rengî ku bê xeniqandin Qamişlo têk çê. Ev salê ê ziwayiyê li pêşiya me ne tê çem çê nabin bimirin. Em ne li vir in em bêjin ceq ceq ber weke xwe bimînê. Ev ne daxwaza me ye. Daxwaza me em û belediyê bi hev re em çemê xwe paqij bikin. Em çemê xwe li jiyanê vegerênin û çemê me ji me re bibênê bêhneke fereh ji me re çêkê em werin weke zemanê berê em li berê rûnin zarokê me pê bilîzin ava wê ji bo zarokê niha li ser dijî jiyan bimênî ne bibê.